Silav û rêzê bînerên hêja ji stûdyên Dengê Amerîka li Washingtona paytext bi xêratina we dikin di vê bernama nû de ji Kurdvizyonê. Silav û rêz. Êrîşên esmanî ya hikûmeta Şamê li bakurê rojavayê Sûriyê de berdewam dike. Çavdêriya mafê mirovan ku bingeha wê li Brîtanyayê dibêje, piştî êrîşên serhildarên li dijî firokxaneya Rûsî ev êrîş pêk hatiye. Di aliyê din de artêşa Sûriyê da zanîn ku vê operasyonên leşkerî li Idlibê vê bidomîne, Kak Xalid Fetah raportek li ser vê mijarê amade kiriye. Herêma Idlibê û çendîn deverên Hims û Hema û Ladiqiyê yên li bin kontrola hêzên dijberên rejîma Sûriye rojane dibine armanca hêrişên asmanî yên hikûmeta Sûriye û balafirên Rûsî û hêrişên peya yên leşkerên Sûrî û hêzên alîgirên wan. Her ji meha Nîsanê hêrişên hikûmeta Sûrî dijî dawîtirîn deverên dervey desthilatdariya hikûmeta Sûriye li Bakur û Rojavayê Sûriye dewam dikin. Ku li 48 demjimêrên borî 60 kes di şer û hevçûnan de hatine kuştin. Piştî agirbesta demkurt di navbera her du aliyan de hikûmeta Sûriyê rij de li ser şerê Idlibê û li dawîtirîn hêriş de pênc gund li rojavaya bajêrê Xan Şêxon kontrol kirin piştî pêkînana 625 hêrişên asmanî û yên peya ku niha bi tenê bi çar kîlometran dûrî bajêrê Xan Şêxon e. Rêveberê Rêxistiya Mafên Mirovan ya Sûrî Ramî Ebdulrehman di hevpeyvînekê de digel kanala televîzyona Hur re dibêjit. 41 kes bi tenê îro hatine kuştin. Sercem hejmara kuştiyan her ji duhî heta îro pitir ji 110 kesan e. Li dema hêzên rejîma Sûriya gundên Kefereyn û Til As digel sê gundên dî kontrol kirin û ji aliyê rojava nêzîkî Xan Şêxûn bûn. Xan Şêxûn devereka stratîcî û armanceka demkî ya hikûmeta Sûriye û eger hikûmeta Sûriye ew armance bi cih îna, helbet nexşa şerî wê bi têkrayî bête guhartin ji ber ku hikûmeta Sûriye dizanit Xan Şêxûn kilîla sereke ye bo kontrolkirina riya sereke di navbera Dîmeşq û Helebê de. Rêxistiya Mafê Mirovan dibêjit, firokên Sûriye û Rûsye hêrişên tund îro pêk înan ku bombên birmîlî hatine bikar înan. Helîkopterên rejîma Beşar el Esed çend hêriş li Idlibê pêk înan. Li dema 12 demjimêrên borî 51 bombên bermîlî hatine bikar înan û 40 hêrişên dî bi ser Timanee û Xan Şêxûn û Tir'iye hatine kirin û firokên Rûsî 29 hêriş pêk înane. Herêma Idlibê û derdorê wê beşekin ji rêkeftineka Rûsya û Tirkiye ewa li Sûşî li meha nehî sala 2018 hatî pêk înan û li gor rêkeftinê dirustkirina devereka bêçeke di navbera her du aliyên şerker de û dûrxistina çekê giran e. Herçend rêkeftina Sûşî bo demekê aramî peyda kir lê her ji meha Nîsanê girjî û şeran dest pê kireve ku 816 sivîl hatine kuştin û pitir ji 2000 çekdar û serbazên rejîmê hatine kuştin. Netewên Yekgirtû her wesa dibêjitin pitir ji 400,000 kesan koçber bûn. Li dema çar rojên agirbestê hejmareka xelkê sivîl hewl dan vegerine ve malên xwe lê malên wan yek wêran bûn. لما جيت لهوني Niha mala me herifiye, me çi hêvî neman vegerîne re. Ez bi tenê dixwazim hindek alavên malê û bîranîne dest bixim. مبسوطة كثير لأني راجعة على بيتي. Dilê min xweş e ku ez ê vegerim mala xwe. Bila topbaran jî hebe. Ez razî me. Baştir e di bin darê zeytûnê bimînim. Ya ji Idlibê tête xwestin bi duristî neron û aşkira ye. Pêşeroja wê keftiye di destê hêzên navxweyî û yên herêmê û hêzên nêvneteweyî de ku hemûyan ecindên xwe yên taybet di hevrikiya Sûriye de hene. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. Ev raport jî ji kampa Şehbaya ku bûye cihê penaberên Efrînê, di vê cejna Qurbanê de zarokên Efrînê şahiya cejnê dûrî şûnwarê xwe li dar xistin. Ka bê cejn çawa bû di vê kampê de? Mîna hemû zarokan û ne jî mîna salên berê ku li gund û warê xwe bûn. Zarokên Efrînê yên li herêma Şehba derbider in, cejna Qurbanê bi nîv şahî pîroz kirin. Zarokên ji heval û xizmên xwe dûr ketine bi hesret pîrozkirina cejnê li Efrînê tînin bîra xwe. Kamîlya Henan wiha hestên xwe tîne ziman. Em berê li Efrîn bîn, em diçîn malê kalkî xwe, em me îdiyê dibir, me şekir dibir, em diçîn me xwe re derdiket em û hevalê xwe va, me diçî îdiyê xwe bi giya re dike, em çiqas berê bi kêfxweş bîn. Dijmin jî li me herem hat. Zarokên derbider ku bi lîstikên hindik û sada di nava kampê de dilîzin, şahiya cejnê ji bo wan kêm maye. Em li Efrîn elabin me hebîn biskilêtê me hebî etelî hebî me diçî ser bêde me xwe re biskembîlo dilîst. Nokul vi dere tiştî me tune ye. Em vi dere bes hundir de em tiştîn pir nolîzin. Di nava kêmderfetiya penabertiyê de zarokên derbider ji xwe re lîstokan diafirînin. Canyar jî zarokekî afirîner e, ew ji çend darikûtûrên neylon firfirûkekê çêdike û li ber bê dixe. Em diçin xwe digerîn, me sileh dikirîn. Em diçin meleyo. Ez avilê xwe em diçin meleyo me xwe digerîn. Vi derê em tine vi derê tiştek tine ye, silehek tine em bikirin. Em xwe li tera çêdikin me difirînin. Zarokên Efrînê bi temenê xwe yê çûk û hestên xwe yên taze hêviya wan ya cejnê vegera welêt e. Lê Mihemed Şêx Heyder ku bavê wî cangoriyê şerê Efrînê ye, hêviyeke wî cuda heye. Bî du sal ne em li vir ne, me îdê xwe vê re nekirî, em neçûn ser tirbê gênde û em lê me wahid jî me gênde bidiya û me gênde nedî û me îdê xwe li vir temam kir. Me kê îdê xwe mezin li Efrîn bikira bes dest me neket. Û Soyîtê jî ge em çûn Efrîn, ez ke em ser tirbê bavkê xwe. Eyd ya qiçka ye ango cejn ya zarokan e. Gotineke gelê Efrînê ye lê belê eyda zarokên Efrînê yên derbider kêm wate maye. Ku malbat ji hev berbelav bûne û ji çiyayê Kurmênc dûr ketine lê dîsa jî qiçkid Efrînê bi dilekî nîvşan û nîvşîn dilîzin û cejna xwe şên dikin. Newroz Reşo Dengê Emerîka, Şehba. Dema di şerê rizgarkirina Raqayê ji destê DAIŞ'ê de, bajara Raqa ji ber bombebarandinê veran bûbû. Lê niha ji bo avakirina bajarê çend însiyatîf hatine damezrandin, yek ji wan jî Encumena Sivîl ya bajarê Raqa ye ku hewl dide Raqayê ji nû ve ava bike. Yek ji şûnwarên dîrokî bi nav û deng li bajarê Reqa, Sûra Reqa dîrokî ye ku di navenda bajarê Reqa de wek nala pêye hespê ye. Ev sûra di sala 772 yan de ya zayînê li ser destê xelîfeyê Ebasiyan Ebû Cefer Mensûr hatibû avakirin. Armanc ji avakirina vê sûrê wê demê parastina bajarê Rafîqa bû ku niha navê wî bajarî Reqa ye. Sûra Reqa el-Etherî. Sûra Reqa dîrokî di dema Ebasiyan de hate avakirin. Li ser destê xelîfeyê Ebasiyan Ebû Ce'fer Mensûr. Wî ferman dabû ku li kêleka bajarê Beyda bajarekî din bête avakirin ku navê xwe bû Refîqa. Di sala 772 an ya zayînî armanca avakirina sûrê ku bajarê Refîqa ji şer û talanan biparêze. Dirêjahiya vê sûrê dema hatî avakirin pênc kîlometr bûn. Lê niha bi tenê derdora sê kîlometr nîv ji vê sûrê maye. Sê deriyên vê sûrê sereke hene. Deriyê herî bi nav yê Bexdad e ku Xelîfa Ebasî di rêwresmên fermî de bi kar dianî û deriyê Riha û yê Cînan jî heye. Tûla sûr xemse kîlo. Dirêjiya sûra Reqa pênc kîlometr bû. Lê niha derdora sê û nîv kîlometra maye. Sûr ji 164 bircan pêk tê. Bilindahiya sûrê no metre û paniya wê şeş metre. Sûrê sê deriyên serekî hene, ji aliyê bakur deriyê Roha heye û ji aliyê rojava, başûr, deriyê Cinyan heye. Di şerê rizgarkirina bajarê Reqa ji rêxistina DAIŞ'ê cî bi cî ji Sûra Rafîqa hate wêrankirin. Komîta Çand û Hunerê ya Encûmena Reqa Sivîl piştî avakirina firneyên qirmît beşên hatî wêrankirin ji Sûrê ji nû ve ava dike. Di encama şerê rizgarkirina bajarê Reqa ji komên çekdar û ketina mûşek û hawinan li Sûrê, gelek ziyan li Sûrê bûn. Nêzîkî 20 ji sedê ji Sûrê hate wêrankirin. Niha me çêkirineva Sûrê dest pê kiriye. Niha di hundir Sûra Reqa dîrokî de bi tenê qonaxa keçikan û mizgefta kevn ji bajarê Rafîqa yê dîrokî maye. Rêber Kalo, Dengê Amerîka, Reqa. Dadorê Giştî yê Amerîka William Barr berpirsekî nû ji zindana federal re daniye û du polîsên wê jî ji kar avêtî piştî bûyera xwekuştina Jeffrey Epstein di roja şemiyê de Epstein mirî di zindanê de hate dîtin bi gumana ku wî xwe bi dar vekiribû. Li gorî zaneyariyan diva ku ew her nîv saetê bihata dîtin ji aliyê polîsê zindanê ve lê belê ev kara nebû ji berî çend demjimêran ve Epstein yê 66 salî hatibû tawanbarkirin bi bazirganiya seksî ya keçên biçûk ku hin ji wan. wana 14 salî bûn. Wekû tê zanîn jî ku pêwendiyên wî yên baş bi zengînên cîhanê re hebû û bi Serok Trump û Clinton re jî û hin kesayetên navdar di cîhanê de. Dadgeha Federal dibêje wê lêkolînên xwe berdewam bike tevî mirina wî jî. Hikûmeta Amerîkî bi serokatiya Trump yasayeke nû derxistiye di derbarî penaberan de û bi taybetî yên li Amerîka dijîn û dibe ku ev yase bandoreke mezin li rewşa gelek kesan bike ku bi sala li Amerîka dijîn. Arturo Balbino berî 14 salan derbasî Amerîka bûbû bi awayekî nerewayî hevjîna wî zarokên wî welatiyên Amerîka ne û belgeyeke ya kar ji kampaniya avadaniyê ku lê kar dike heye. Belê di meha Adarê de daxwaza wî ji bo Green Cardê hate redkirin ji ber ku malbata wî alîkariya xwarinê food stamp û tenduristiyê werdigire ku ew ji bo alîkariya kesên xizan in. Ez dixwazim ku her tişt vegere wekî berê, ku ez careka dî vegerim nav malbata xwe. Zehmet e bo min ku nekarim zarokên xwe bibînim, ew mezin dibin. We rewşa gelek kes wek ya Balbîno be ku daxwaza wan ji bo mafê rûniştina rewayî neyê qebûlkirin ji ber ku ew bar in li ser danerê bûdceyê li gorî yaseya nû ya di roja duşemê derket. Rêveberiya Serok Trump siyaseta têra xwekirinê li Amerîka xurtir dike ku her kesek bibe berpirsê xwe û piştrast bike ku penaber karin guhdanê bi xwe bikin û serkeftî bin li Amerîka. Yasaya me rê nade ew kesên ku dixwazin werin Amerîka wekû penaber û mafê rûniştinê bixwazin û li ser alikariya hikûmetê bijîn. Yasa dide naskirin kîjan kes alîkariya tenduristî, xanî yan jî xwarinê ji 12 mehan zêdetir wergirtiye di nava 36 mehan de wê têkeve ber vê yaseyê de. Çalakvanên ji bo penaberan hikûmetê tawanbar dike ku ew penaberên feqîr dike armanc bi vê yaseyê ku wê di meha dehan de têkeve karînê de. Yasa giştî rêgirî li hindekan diketin Bigehne berjewendiyên xwe yên giştî ji ber ku ditirsin bêne aşkerakirin ji aliyê Ofîsa Koçberî û Gumrikê ve. Bo nimûne kirdarên Ofîsa Koçberiyê ji aliyê qanûna giştî ve dêne armanckirin. Serok Trump xwe amade dike ji bo hilbijartina 2020 an de û hêvî dike ku ev helwesta wî ya tund li dijî penaberan wê wî biserxîne. Di bingeh de ev dibite serkeftineka mezin û renge bangewaz bo bête kirin bi taybet li dema Demokrat behsî zêdekirina alîkariyên koçberên neqanûnî dike. Ev yase karîgeriyê li programa alîkariya mirovahî yan jî daxwazkirina penaberiya siyasî, asylum, û kesên qurbanî yên tundûtijiya malê û bazirganiya mirovan nake. Wekî dinê jî daxwaza malbatî ji bo mafê rûniştinê ku malbat xwe dide ber xerciya wê ku ew karin guhdanê bi wan bikin ji her alî ve. Siyasetvanên bilind yên berê ji Partiya Desthilatdar akp li Tirkiye dixwazin partiyekî nû ava bikin. Di nav van siyasetvanan de wek wezîr û serokwezîrên berê jî hene. Peyamnerê me Eyûp Demîr di kolanên Enqereyê de ji gel dipirse ku ev li ser partiyekî nû çi difikirin. Wezîrên Aboriyê yê berê Alî Babacan bi Serokkomarên berê Abdullah Gül re dixwaze partiyeke nû damezirîne. Dîsa Serokwezîrên berê Ahmet Davutoglu jî li pey partiyeke nû ye ku saz bike. Di aliyê din de jî piştî hilbijardinên 31ê Adarê di tîrenda partiya desthilat AKP'ê de daketinek çêbû. Lê ya opozisyonê ango CHP'ê de jî bilindbûnek. Gelo li kolanên Tirkiyê gel ji bo partiyên nû ku dixwazin xwe damezirînin çi difikirin? Ahmet Koşan pêştir dengê xwe daye AKP'ê lê ana rexê Alî Babacan digire. Koşan da de xuyakirin ku partiyên nû dê ji AKP'ê gelek deng veqetîne. Bu Türkiye siyasetini rahatlat. Ev tevger wê siyaseta Tirkiyê rehet bike. Li gorî min ev biryar biryareke rast e û di cî de ye. Ji bo ku li dewra yek partiyê û dewra yek mirovî de kesekî nikarîbû ji qiseyên Recep Tayyip Erdogan derkeve. Ev kesên ku veqetiyane kêmasiyên vê sîstemê baş dizanin. Biya min wê ji aliyê AKP'ê de dengekî cidî bigirin û akp jî. Wê li ber vê geşedanê hêzeke mezin winda bike. Serokkomar û Serokê Giştî yê AKP'ê Recep Tayyîp Erdogan van tevgeran ji bo xwe wek îxanet dibîne. Lê layenê AKP'ê li kolanan hay ji xwe diaxivin. Serkan Uğurlu yek ji van kes e. Yaşanmışlıklara bakaraktan da. Gava em li demên pêş dinêrîn tiştê ku hatine jiyandin gelek baş diyar e. Partiya AKP'ê tiştên baş kirîne. Kesên ku ji vê partiyê veqetiyayî bûn jî em wan baş dizanîn. Ez piştgiriya Partiya AKP'ê dikem û her dê piştgiriya wan kem. Partiya AKP'ê xizmetên girîng kirîne. Veqetîn çareser nîne. Heke ew dixwazin veqetên, bila rêya wan vekirî be. Lê bawer nakem ew serkevin. Opozisyona Tirkiyeyê jî ji nêz ve geşedanên Alî Babacan û Ahmet Davutoglu dişopînin. Hemwelatiyên Tirkiyê Hasan Kaya navbera her du layî de jî ferqekê nabîne. Ji bo wan çi bêjim? Ji xwe ewan welat xilas kirine. Bi ol, bi îman tune kirine. Rastî ew e ku gel têhnî ye, birçî ye û perîşan e. Bila hemû îstifa bikin û biçin. Ji tevgera nû dê tiştek dernekeve û çi feydê jî nede. Ji bo ku nefsî hev in. Di zemîna me de wê nikaribin deng bigirin. Dibe ku ji Tayyîp Erdogan deng bigirin. Him wezîrên aborî yê berê Alî Babacan û him jî serokwezîrên berê Ahmet Davutoglu ji bo damezrandina partiyên nû bi biryar diyar in. Lê çi dem wê partiyê xwe ji bo raya giştî eşkere bikin hê mêjûyekî vebir diyar nekirine. Eyûp Demîr, Dengê Amerîka, Enqere. Her sal bi hezaran cotkar ku piraniya wan Kurd in ber bi bakurê Tirkiyê ve diçin ji bo çinandina bindeqan yan jî findiq. Herêma bakurê Tirkiyê 75% findiqên dinyayê berhev dike. Karekî zor û zehmet e lê qezenca wê jî ne gelekî baş e. Peyamnerê Dengê Amerîka Dorian Jones ji bajarê Ordu ev raport ji me re şandiye. Bi milyonan darên bindeqan di geliyên bajarê Ordî li bakurê Tirkiyê de belav bûne. 75% bindeqan dinyayê ji vê herêmê tê. Piraniya daran di cihên herî dijwar de nin, ji ber vê jî çinandina bindeqan karekî zor û bi tehlûke ye. Cotkaran rojê de 11 saetan û di hefteyê de bi heft rojan kar dikin û di mehê de 300 dolaran qezenç dikin. Îskender ku nexwestiye paşnavê xwe bêje di emrê panzdeh salî de dest pê vê karî kiriye. Niha di emrê 30 salî de bûye berpirsyarê komek cotkaran. Em hatin vir da 15 rojan li baxçeyê kar bikin û li dîfra xwe lêk bidîn û berew gundên serî ve biçîn û 15 rojê dî kar bikîn ji ber ku me pêdivî pê heye. Ez naçar im vî karî dikim karekî zehmet e û kes nikare xwe li ber bigire. Îskender wekê cotkarên din bi 700 kîlometre dûr ji herêma ku piraniya wan Kurd in hatiye vir. Herêm ji ber şerê artêşa Tirk li dijî serhildarên Kurd de weran bûye, ji ber wê jî pir kar tune ne li vir. Dayika Îskender Medîha ku ev jî nexwestiye paşnavê xwe bêje bi kurê xwe kar dike. Wekî hezaran kesên din ev bi zorî ji aliyê hêzên ewlehiyê ji gundên xwe hatine koçberkirin. Ne bi tenê xaniyên xwe lê jiyanên xwe jî winda kirine. Îş nîne. Îş melûm e li gundê me nemaya, cot nemaya, res nemaya îşê me berê me ketiye vir. Te fêm kir? Ewilî me cot dikir, me res dihiland û danî, me îşê xwe dikir, em çûne ber heywên. Ê îşê me nemaya berê me ketiye vir em mecbûr in. Yanî em têne vir em dibine kole ka me tiştek bi ser nexistiye. Em dibine me ne gundê xwe. Îskender, Medîha û cotkarên din di dema çinandina bindeqan mehekî di nav konan de radizin. Piraniya karkerên koçber bi mecbûrî di kampên dewletê de hatine cihkirin. Karbidest nahêlin kes serdana wan kampan bike ku çavder rexne li ser rewşa kampan dikin. Xwediyê darê bendeqan Hilmi Uzunlar ku karbidestkê Îskender û Medîha ye, dibêje kes ji vê karê pere qezenç nake ji ber ku firotin kêm bûye, hevrikî zêde bûye û guhertina xweza jî bi bandor e. Firotina bindeqan bi tenê têra karkeran, zibil û xwedîkirina daran dike. Em çandinê dikin, paşî em van difiroşin. Lê em wan bi heman parve dikin. Paşî em vedigerin karên xwe yên din da ku debara malbata xwe bikin. Îskender jiyanekî xeyal dike ku tê de çinandina bindeqan tune be. Ger min karekî normal heba bi kêmtirîn mûçe, ez saleka din nedihatime vir. Bo min bes bû ez da li mala xwe bimînim digel zarokên xwe. Zehmetkêşiya Îskender û dayika wî Meliha vê bo çend hefteyan berdewam be. Piştî bindeqan ev vê gavê herin herêma navenda Tirkiye ji bo çinandina patatan. Îskender dibêje vê demekî derbas be heta ku ev dîsa sê zarokên xwe bibîne. Li bajarê Amûdê kursên fêrbûna ola Êzîdî dest pê kirine bo fêrbûna zarokên Yezîdî. Peyamnêrê me Zana Umer serdana vê navendê kir û ev raport ji me re amade kiriye. Li herêma Amûdê Mala Êzîdiyan dest bi perwerdeya olî û çandê ji bo zarokan kirin. Li gundê Qizleçoxê yê Êzîdiyan niha nêzîkî 35 zarok perwerdeyê dibînin. Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê pirtûkên olî çap kirin û Mala Êzîdiya li ser asta Cezîrê 25 mamosteyê perwerdeya ola Êzîdî hazir kirine. Dilîşan Cafo got keçeke Êzîdî Efrînî ye. Neçar bûye ji Efrînê derket piştî derbasbûna artêşa Tirkiyeyê û niha şagirta Zanîngeha Rojava ye ya beşa wêjeya Kurdî. Rastî wek hûn dizanin astengî yanî di her cihekî de astengî mirov dikişîne lê na pêşwaziya wan li gorî perwerdeyê baş bû. Em mala geriyan ji bo zarokên xwe bişînin der na roja yekemîn hejmarek pir baş hat. Li gorî 35 45 xwendekar yanî hatin em gelekî kêfxweş bûn bi hatina wan û me dest pê kir. Beriya 2011 perwerdeya ola îslamî û mesîhî di betriyalên sîstema xwendinê de ya rejîma Sûriyeyê tenê hebû. Xwendekarên êzîdî wê demê dihatin neçarkirin ezmûna materyala perwerdeya olî ya îslamî bibînin û perwerdeya bi ola êzîdî qedexe bû. Piştî 2011 Rêveberiya Xweser zagonên parastina azadiya olî saz kirine. Nexasim got, piştî teracîdiya Şengalê û êrîşa komên îslamî yên radîkal û DAIŞ'ê ser gundewarên êzîdiyan bi taybetî li ser herêma Serêkaniya Rojava û wêrankirina 22 gundên êzîdiyan li herêma Efrînê piştî derbasbûna artêşa Tirkiyeyê û hevalbendê wê ji komên îslam yê radîkal. Lê di destpêkê de perwerde tune bû, tenê di mala de bû. Em di hundirê mala de hin kes perwerde didîtin lê hin na. Wek kalê di me, ê ku şêxê di me, pîrê di me qewlê dizanîbûn, tiştên ku girêdayî êzdiyatî zanîbûn ji zarokê xwe re digotin, ji hevalê xwe re, ji mirovê xwe re. Lê ema hin kes jî hene nikarîbûn ji ber ku derfet zehmet bû, astengî dikişandin. Gelek zor li ser gelê êzdî hebû bi taybet li ser şêxê di me, ew kalê di me. Ji ber ku ew kesê ku zane, ew dizanin zane ne, ew dixwazin Kesê ku zane girêdayê ûl wî tune bikin. Ji ber wê yekê hin hene dizanîbûn nikarîbûn ji zarokê xwe re bêjin û hin hene yanî giştin derfetê ku mirin û ew melûmetê pê re ew qewlê dizanin jî ew jî pê re çûn. Li ser asta Cezîrê niha li sê saziyên Mala Êzîdiyan perwerdeya ol û çanda Êzîdîtiyê tê dayîn, li Hesekê, Amûdê û Tirbespiyê. Ev gav li aliyê civaka Êzîdiyan li Rojava bi coşeke pir mezin tê pêşwazîkirin. Zana Omer, Dengê Emerîka, Herêma Amûdê. Îsal sedemîn salvegera guhertina yaseya 19 ya Amerîka ye ku ji bo milyonên jinên Amerîkî mafê dengdayînê dabû. Çalakvanên jin Amerîkî ku bi navê Sufra jî tên naskirin ji bo wergirtina mafê dengdayînê hewl dabûn û bi ser ketin. Niha Arşîva Netewî pêşengeh li ser çalakvanên jin amade kiriye û peyamnera me Elizabeth Cherneff çûye serdana vê pêşengehê. Arşîva Neteweyî ya li Washingtonê hin beşên herî girîng ên dîroka Amerîkî pêşkêş dike. Wekî guherîna nozdemîn ya ku Kongresa Amerîkî nêzîka sed sal berê pejirandibû. Nêzîk sed sal berê guherîna nozdemîn bû qanûn û dengdayîna hemwelatiyên Amerîkî ya li gor zayendî li wîlayet û hikûmeta federal hat qedexekirin û li vir di Arşîva Netewî de em bi rastî serbilind in ku vê salvegera girîng bi bîr tînin. Ji jinên rêber yên wekî aktîvîsta civakî Ayda B. West Bernett heta jinên bêhejmar yên ku di civakên xwe de cudahiyek çêkirine. Pêşengeha Rightfully Hers, êş û têkoşîna jinên Amerîkî ya bo destxistina mafê dengdanê dide ber çavan. Berî ku ev maf bi dest bixin jî jin beşdarê demokrasiya Amerîkî bûn. Wekî Janet Rankin ya Montanoyê. Wê di 1916 de kursiyek kongresê qezenç kir. Çanda beşdarbûna siyasetê û piştevaniya bi berbijerên jin heya îro didome. Tevî ku pêşengeh serkeftinên jinan yên paşerojê destnîşan dike, dijwariyên îro jî dide ber çavan. Pêşengeh tîne bîra me ku mafê dengdayînê bo têgihiştina me ya demokrasiya bingehîn e, ne her tim gerintî ye, lê bi xebata nifşên çalakvanin bê westan hatiye bidestxistin. Derhener Corinne Porter hevî dike ku peyama pêşengehê bigihîje hemû jinên cîhanê. Hêza we ya dengdanê di heman dem de dengê we ya di hikûmetê de jî. Û li gorî min ev bo seranser cîhanê rast e. Ez hêvî dikim ku jinên cîhanê vê yekê dibînin û heke bi kar bînin dengê xwe bidin û têkoşana xwe ya bo mafê dengdanê bidomînin. Ji paşerojê heta niha beşdariya jinan ya demokrasiyê serbilindiyekî domdar ya çanda Amerîkî ya ku ji paşerojê mayê ye. Li Parîsê hemû rêyên li derdora Dêra Notre Dame hatiye girtin ji ber metirsiya belavbûna risasê. Tên zanîn di meha çaran de Dêra Notre Dame şewitîbû û piştî bûyera şewatê avahiya derê gelek ziyan dîtibû ku bi taybet di birca derê de zirarek mezin çêbûbû. Ji bo nû avakirina quleya Notre Dameê xebat hatibû destpêkirin lê meha borî ev xebat hat sekinandin ji ber metirsî newlehiyê. Bo demekî karbidestên Parîsê belavbûna risasê veşartine, lê piştî ku di xaniyên yek kîlometre dûrî Notre Dameê de risas hatiye dîtin ku rijaya risasê gelekî bilind bûye, karbidest mecbûr mane û gahî dane li ser vê mijarê. Karbidestên bajarê Parîsê soz didin ku dibistanên nêzîkî Notre Dameê wê bi tevahî were paqijkirin berê ku zarok dest pê dibistanan bikin. Egzîma yan jî xura laş ku pir di nav zarokan de belav dibe û tevî mezinan jî û ta niha derman jê re nehatiye dîtin lê belê li ser kar dibe ji bo ku têxin bin kontrolê de çawa dibe ev di vê raportê de ye. Gelek wext pê neçû piştî Êva Sîgir ji dayik bû, egzîma li ser leşê wê diyar bûy. Me pêkol kir ku vê egzîmayê çare bikeyn. Lê ji nişkê ve bo wê gelek hesasiyet ji xwarinê çêbûn. Di wî demî de ew 18 heyv bû. Nêzîkî sêka nexweşên egzîmayê pirsgirêka hesasiya xwarinê jî heye. Doktor Donald Leong peywendî navbera egzîma û hesasiya xwarinê li Navenda Niştîmanî ya Saxlemî ya Cîhan xwendibû ku nexweşxana lêkolînaye li Denver li wîlayeta Colorado. Ew dibêjît ku peywendiyek di navbera egzîma û hesasiya xwarinê û bêhntengiyê de ya hey. Çermê wan mirovan peq ketinê û hişk e. Ev dibîte eger ku tiştên dibin sedema hesasiyê di jîngehê de biçin nav de. Di wextekî de Heather Carson çi caran wisan bawer nekir ku dê li rojekê keça wê şêt di rojeka germa havînê de yariyan ket. Ji ber lûsiyê egzêmayeka gelek dijwar hebû. Pîstê wê diselxî heta ku xwîn jê dihat. Lêkolîn wisa diyar dikin ku ya giring ew e egzêma her ji zî bihête çareserkirin. Tiştê ku li ser me em bikîn ew e em cardî betena serçermî ava bikîn. Doxtor Donald Leong pêşinyar diket ku zarok 20 xolekan di nav ava tênşîr de bihête şîştin û piştî hingê bi mirhemê li çermê leşê wî biden. Herçend ev zaroke bi hîç curekî hejê naket. Ew ê bibe sedema çêkirina filmekî ji avê. Paşî eger madekî dijî nihiştinê bêxî ser, wî çaxî dê rêya şihgirtinê ji helimbûnê girîtin. Destgurg dê wel zarokî ken ku xwe nexorînît û girêdana serê zarokî dê hêlît ku mirhem pê vebimînît. Pişta pên wî û nîşkên wî hişk bûn û selixîn û ev ê çi nimayînê di çê bin piştî ku ev ê heftiyekê em vê çareseriyê bi kar tînin. Kes nizanît ka egera çêbûna egzîma çi ye. Vekoler kar dikin bo peydakirina rêkekê bo vekolîna li ser hemî parçeyên leşî, ka ew çi ne dibine egerê lawazbûna çermî û çareserkirina zarokan berî ku tûşî egzîma bibin. Bînerên hêja bi vê raportê em gihîştin dawiya bernama xwe heyanî bernamak dinê her şad û bextewar bin. Bimînin di xweşî de.